Heskerê Siruşt û Jîngehê mamosteyê zanîngehê Metin Armağan li Dêrsimê bi narê Çiyayê Minzûrê li gul û giyayên cuda digere. Mamosta Metin 8 salin li dol û gelî çiya û sozanên Dêrsimê lîkolînan dike. Heta niha zêdetirî 2000 gul û giyayên cuda dîtine. Gonêzîkî 400 ciwan taybet yên Dêrsimê ne. 2011 yılında ben ilk defa buraya geldim. Sala 2011 ez yekem car hatim û li navçeya Plûrê hilkişem Çiyayê Minzûrê. Sala 2014 derfet derket û di çarçeveya lêkolîneke zanistî de hatim. Karekî wiha ji bo min xewn û xeyal bû. Min di heyema du mehan de nêzîkî 3000 numune kom kirin. Diyar bû ku li Dêrsimê 2000 gul û giyayên cuda hene. Ji bo Dêrsimê dewlemendiyeke mezin e. Çünkü zaten hayalimde öyle bir şey vardı. Mamosteyê zanîngehê li aliyekî karê xwe yê zanistî dike. Li aliyekî din jî gera di nav siruştê de wekû derman dibîne. Dibêje, di nav siruştê de aram e û dema ku lîlkek cuda jî dibîne pir dilxweş dibe. Buradaki doğanın korunmuş olmasına bağlıyorum. Bi nêrîna min li Dêrsimê siruştê parastin. Xelkê Dêrsimê hez ji siruştê dike û diparêze. Hejmara mirovan jî li vê derê kêm e û hin dever hene dest negihîştiye. Heta niha em gihîştine 2000 gul û giyayên cuda ku sedî 20 ciwan taybet yên Dêrsimê ne. Onun kaçının turizmini yapabildik. Kaçını koruyabildik. Mamosta Metin di gel dîtina 2000 gul û giyayên cuda li siruşt û çiyayên Dêrsimê gihîştiye encameke din jî. Dibêje, dewlemendî ne dibin erdê de ye, lê li ser erdê ye. Lê ji bo vê pîwîstî bi çavan heye.